Tirkiye ku ev nêzîkî 8 salên bi destpêka şerê navxweyî ya Sûriye bi awayekî çalak li Sûriyeyê û çend dever dibin kontrola wê danê, bi Amerîka û Rûsyayê re ji bo ku li qadê zêdetir bihêz û bi bandor bibe, rêkeftinên cuda îmza kirine. Bi Rûsyayê re li ser devera Idlibê rêkeftina Sûçiyê, bi Amerîkayê re jî ji bo min biçê li hev hatiye. Lêbelê Tirkiye heta niha devan rêkeftinan de tiştên ku hêvî dike bi dest nexistine. Gelo polîtika Tirkiye ya li Sûriyê di çi rewşê de ye û polîtikayeke zelal pêşiya Tirkiye heye yan na? Derbarê bersiva van pirsan da Wezîrê Karên Derweyê Tirkiyeyê Berî Yaşar Yakış ji Kurdistan bîstûçarê re diyar kir ku ji destpêkê ve polîtika Tirkiye ya Sûriye xelet bû û niha Tirkiye nizane dê li Sûriyê çi bike. Suriye politikası daha en başında Polîtikaya Tirkiye ya Sûriye ji destpêkê ve ji ber gavên xelet xitemî. Tirkiye li Sûriyê gelek xeletî kirin. Xeletiya destpêkê ew bû ku difikirin ku dê Esad nava çend rojan de bikeve, ji ber wê çendê li dê jî wî tevgeriyan û niha jî nikare peywendiyên xwe bi Sûriyê re sererast bike. Xelatiya din jî ew bû Tirkiye destûr da ku hêzên tundre û cihadîst di ser Tirkiye re derbasî Sûriye bibin. Ji ber gelek xeletiyên din Tirkiye niha nizane ku wê çi bike. Derbarê operasyonên bo ser Minbiç û Rojhilatê Firatê de jî Wezîrê Berî Yakış dibêje, hem hejmara endamên YPG zêde ne, hem jî raya giştiya navnetewî nehêle ku destkeftiyên Kurdan li Sûriyê zarar bibîne, loma operasyonekî pêkan nabîne. YPG'nin mevcudunun 30.000 kadar iyi. Niha hejmara YPG 30,000 xwedî bi tecrûbe, 10,000 YPG ku bi awayeke profesyonel şer dike, ji bilê van 30,000 jî endamên ku dikarin çek bikarbînin hene û bi giştî 70,000 endamên rêxistinên Kurd hene. Herwiha raya giştî ya navnetewîyê ku piştevaniya Kurdan dikin, destûrê nade ku Tirkiye zirarê bide destkeftiyên Kurdan. Loma jî operasyoneke bo servan deveran nepêkane. Türkiye niha li qada Sûriye hewl dide ku bi tena serê xwe devereke evle awa bikin. Lêbelê Amerîka ji dibêje devereke evle dê bi serperiştiya hêzên hevpeymaniyê weke Brîtanya, Fransa û Almanyayê bê awa kirin. Derbarê vê mijarê de jî Yaşar Yakış dibêje Tirkiye dikare encaq bi Amerîka û Rûsyayê re xalên çavdêriyê awa bike, ev jî dem bikîne. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.